însaniyet de birand. Esselatu aleyk. Sahiden melekler, makamına ya Resul. Sensin kalkmaz yürekler, yokluğunda ya Resul. Melûm berî 10-15 sala li Batmanê ev doğuma Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam wîladeta wî me di hondira da bi çend heb meriv bi çend heb piskifrît yani ev camia İslamî ev Pêxember sewdaylerî me dest pê kir bi çend meriva di ciyê tarî de û di ciyê biçûk de me dest pê kir. Îro em hemd û şikrê Xweda dikin me nihêr ciyê qapalî têr nakin. Îro meydan tije dibin, îro li ser vê camieyê nesekiniye heta bi van camieyê İslamî, heta hikûmet, heta îro dewlet, dewlet başkanî bi xwe li ser vê teşwîqê, li ser vê qural û qaîdê vê camia İslamî ku vê doğuma pêxember, pêxember sewdirmîş dikin, mehbûb dikin bal însanan ve em îftixar dikin, em şikrê Xweda dikin. Yani ji taraf şerq û xerbê dinyayê de komünîzm û sosyalizm û emperyalizmê de ser vî milletê Kurd xebtin ku vî milletê ji Xweda dûr bikin. Ji pêxemberê Xweda dûr bikin, ji Qur'anê dûr bikin. Elhamdülillah ev xizmet û xebata vê camia me netîce de îro bi hezara gençlik, dîrek, qîzik, extiyar, cihan hizkirin û muhabbeta pêxember ji wana çêye bi wasîta ev etkînlixa û van platforma em îftixar dikin, em şikrê Xweda dikin, ümîda me ji Xweda heye ku her sala wê zêdetir bibe û beramê heyata pêxember bi însana bidin hînkirin. Pêxemberê me çiqa ehlê edaletê biye, çiqa ehlê şefqetê biye, çiqa ehlê merhemetê biye û ê hidayetê biye. Ji xwe Xweda dibe we înneke letehdî ila sıratî müstakîm. Ya Muhammed tîk di însana hidayet kî bal rêya heq ve, rêya müstakîm ve. Em vê rê teqîb bikin, ew ê Xweda di dinyayê de jî me ezîz bike û di axiretê de jî ew ê Xweda me ezîz bike. Welillahil izzetu ve li rasulihi ve lil mu'minine velakinnel munafiqine la ya'lemun. Xweda dibe izzet serbilindayî ya Xweda ye, ya Resulê Xweda ye, ya mümine ye ema münafık vî tiştî nizanin. Ji ber wî hayî ümîda me ji Rebbê alemê heye, çawa pêxemberê me wexta li Mekkê bi tenê bû, di qulkê tarî de hicret kir, binî eziyet û îşkenca de vê dawê kir îro elhamdülillah li terefê dinyayê tev bela biye dawa pêxember. İnşallah li memleketê me ji hinga xwestin ku İslamê bifatisînin. Dengê İslamê bilind nebe, bi îzna Xwedê em ê bi vê îxlasê, bi vê teqwa, bi vê xizmetê, bi vê xebatê ew ê Xweda Ezze ve Celle bike sebebê ku ev millet tevî hikûmetê, tevî dewletê tev teslîmî dawa pêxember û Resulullah ve û wisa jî xonê dike inşallah û Xweda Ezze ve Celle me tewa muweffeq bike. Kî însan hene ev pêşdabûna Misilmana, ev qerebalxa Misilmana hezm nakin, hesedê dikin. Goya Müslümanın, rengê wan Müslüman e, sîfet û suretê wan Müslüman e, ama İslamiyetê ji xwe bi tenê li zanê ev ya cehalet e. Ev ya nezanîkî mezin e, İslam kî ku bera meriv heqiqet aşiqê İslamê be, kî dawa İslamê bike ew birayê meriv e, meriv cî li ser serê meriv heye. Ama em hinkî însana dibînin ku wextê hinkî di İslamê de, di xizmet û xebata İslamê de bikin pêşa wan hesedê dikin. Wek Ebu Cehil Mekkeyê Mukerreme digot wallahi ez zanim Muhammed rast dibêje. Derewa nake ez pêxembertiyê ji Ben Haşemî re qebûl nakim. Wek Yehudiya digot wallahi Xweda dibe ya'rifûne kema ya'rifûne ebnahem. Yehudî dizanin ku Hazreti Muhammed pêxemberê Xweda çawa ku ewladê xwe nas dikin. Ema hesed kirin got çima ne ji ewladê Hazreti İshaq e ji ewladê Hazreti İsmail e. Hazreti Yusuf birayê wî dizanin ku Hazreti Yusuf pêxember e ji ku bavî zêde jê hizkê ji riyê hesedê de çûn dalaletê çûn kifrê. Wallahi ê ku kêfa xwe ji vê xizmet û xebata İslamî. Ev eşqa İslamî, ev eşqa Muhammed Rabîne û navê İslamê çil serê hebe, ew eleydariya wê ji vê pîrozkirina wîlata pêxembera ji hesedê tê ne İslamiye û şeytaniye û ne İslamiye Xweda me wan tev hidayet bike inşallah. Malum e Mewlida Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem di alema İslamê de tiştekî zehf muhim e. Lewra hatina wî dünyayê bû bereket ji bo temamê kaînatê re. Û ev însanê ku ewqas dalaletê de bûn, di xirabiyê de bûn, Xwedê bi wasîta Pêxember aleyhîsselatu aleyhîsselam wan ji temamê xirabiya dûr kir û ê ku li pey Pêxember aleyhîsselatu aleyhîsselam in, ew jî însanî mutabiqî sunnetê Resûlullah ne. Lewra Xwedayê Teala Ezze we Celle di ayeta kerîm de dibêje, Bismillahirrahmanirrahîm, Muhammedun Resûlullah. Wellezîne me'ehu eşiddâ'u alel kuffar ruhemâ'u beynehum. Muhammed elçî û qasidê Xwedê ye, Xwedê wî şandiye ji bo hîdayeta însana. Ew însanê ku li pey pêxember in, ji hev re zehf şefqetlî ne, merhemetlî ne, ji hev hez dikin û li qarşî kafira, li qarşî mulhida jî ew şiddetlî ne, cesûr in. Ev hatina xelkê Batmanê, xelkê me ji îmana kamil e, ji zanebûna Îslamê ye, ji îttîbaa sunnetê Resûlullah ye. Ji bo ku bi Quranê hereket dikin li gorî wê diçin, lewma temamê wan hatine li vê derê bi biratî, bi hevaltî, Li ba hevdû ne û bi hev re tekbîra didin û guhda guh didin emrê Xwedayê Teala Ezze we Celle û ji bo mewlûda mewlûd demek yanî doxum demektir. Ji bo hatina pêxemberî dinyayê kêf dikin, dawet dikin. Dêmekî ev însanê ku hatine vê derê temamê wan mehebbet û hizkirina wan ji pêxember aleyhîsselatu aleyhîsselam re heye. Lewma ku tev hatine vê derê, Xwedayê Teala Ezze we Celle ê ku bûne sebeb ji bo vê programê, ê ku bûne sebeb ji bo ku ev însanê ha van birayê me tev hatine vê derê, van gêncê ha, van yaşliyê ha, van melê ha, van alimê ha, van sofiyê ha ku tev bi hev re hatine vê derê, Xwedayê Teala Ezze we Celle ji wan razî be inşallah. Elhamdülillah bu manzara gerçekten çok güzel bir manzaradır. Ve bu e, Batmanlıların özellikle Kürt halkının dinlerine bağlı olduğunu çok daha güzel gösteriyor. E, her ne kadar bu millet üzerine, bu halk üzerinde çok oyunlar oynanmışsa, İslam'dan uzaklaştırılmasına çalışmışsa da Elhamdülillah bu başarılmamıştır ve bu e, niyette olanlar e, zafere ulaşmamışlardır. Allah'a şükürler olsun. İşte bu görüntü, bu kalabalık bunun bir delilidir ki bizim halkımız, Kürt halkı gerçekten dinlerine bağlıdır ve bu programların e, düzenlenmesi gerçekten de çok faydalı ve lazımdır ki en azında e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın aşkı tekrar canlansın, yenilensin ve halk Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha iyi tanısın diye bu gerçekten gerekli programlardır. Ve e, bu son zamanlarda biz e, işitiyoruz ki bazıları e, bu projelerin FETÖ'ye ait olduğunu söylüyorlar. Halbuki bizim gördüğümüz e, FETÖ buna engel olmak istiyordu. Onların elinde kuvvet olduğu zaman buna engel oluyordu. Hatta bunu düzenleyenleri, hakimleri ve savcıları dava açıp içeriye bir de atıyordu. Dolayısıyla bunu yapanlar başkalarının adına hizmet yapıyorlar ve bunlar gerçekten samimi insanlar değildir. Ve bu söylemler de İslam'a karşı söylemlerdir, başkasının hizmetinde olmaktır. Eğer ellerinden gelse bunu tamamen yasaklarlardı. Ama Allah'a şükürler olsun Batman halkı ve Müslüman Kürt halkı buna güzel cevap vermiş ve verecektir Allah'ın izniyle.